Temaşevanên hêja carek din silav û rêz ji we re. Berbijêr îro li Batmanê ye yan jî bi navê wî yê ku di dîrokekî gelek kevin de tê zanîn Êlih e. Mêvanê min jî berbijêrê AK Partiyê karsazekî gelekî naskirî yê vî bajarê birêz Ferhat Nasiroğlu ye. Karsazekî gelekî mezin e, li gelek welatan şantiyê wî hene. Çima dev ji karsaziyê berdaye ketiye siyasetê? Bi rastî ji bo min cihê meraqê ye weke rojnamegerekî. Em ê bi wî re biaxivin. Ez benî roja we bi xêr, hûn bi xêr hatin. Nav xêrê de bin, silav û rêzê min temaşevanê Rûdavê ne. Ez zaf silav her kesî dikim. Batmanê hatime dinyayê. Ez benî Rehmetiyê bavê min Hecî Necat, Necat Nasiroğlu karsazekî qîmet bû. Em jî li ber destê wî mezin bûn. Çiraxê bavê xwe. Em çirax bûn. Em hê ne deh salî bûn. Wextê ku dibû havîn digot werin. Me bi xwe re dibir em çûne cihê şixuland şixulê em hînî însana dibûn digot werin însan çi ye, xebat çi ye, emek çi ye, werin tevê bibînin. Têkiliya însana hîn bibin, rabin, rûnên. Û ji me re digot ya digot wallah min nexward, îmkanê min tune bûn. Ya hûn bixwînin. Binê a hûn bixwînin, hûn ê bine mihendis, hûn ê bine avukat, hûn ê bine doktor. Ê wallah min nexwînin jî an hûn zehf kêrî şiya xwe nayên. Ji bo wê jî em heşt bira ne, em heşt çî me xwandine. Hinek doktor in, hinek mühendis in, hinek ekonomîst in. Heşt hevzarikê xwe jî da xwendin. Goya got têr nake ev. Gerek ez li Batmanê, zarokê Batmana jî, gêncê Batmanê jî ez bime xwendin. Ji bo wê li unîversîtê mühendislik mîmarlik fakultesiyekê çêkir, teslîmî unîversîtê kir, baxiş kir. Û 1500 heb jî talebê unîversîtê li Tirkiye her derê weqfeke me heye ser navê wî. Me em ew kat kir. Em bursa dine wan taleba. Weqfa Necat Nasiroğlu. Necat Nasiroğlu weqfa wî ye Tirkiye genelî. We çawa biryar da hûn bikevin siyasetê? Walla du tişt çêbûn. Yek wextê ev erdheja Maraşê çêbû. Piştî ew ke sê çar ro derbas bûn hene fabrîqê me û şantiyê me li alê Adiyaman, Maraşê, li Hatayê, li wa dera Entabê hebûn. Ez çûme wir. Me zehf jî alîkarî kir ji wa însanan re. Makîna me şand, ev hene madenciyê me hebûn. Em komirê derdixin li binê erdê de. Ew zane ne. Me wa şande alê Adiyamanê û Maraşê wa dera nêzîkî 100 însanî me ji binê enkazê derxist. Em çûne alê Adiyaman û em geriyan em çûne şantiyeke xwe nêzîkî 1000 heb depremzede li wir bûn. Meelmek rabû ya got em perîşan bûn, çaresiz bûn. Got hûn hatin we me ji nava ewkê derxist, bin enkazê we derxist. Ez her ro zaroka dime hev li vê ewka me nêzîkî 60 heb zarok hene. Ez ji we re dua dikim. Ez dibêm ya Rabbî kêmasiya van însanan nekî. Ya Rabbî tu wan mihefaza bikî di roja tengayiyê de va camêra ciyê xwe dane me, xwarina xwe didine me. Yanî ez zehf ew bûm. Camêrekî din rabû goya û ser navê 1000 hebî teklîfeke min ji te re Ferhat Naziroğlu. Em got ka kerem ke ya got ez te nas nakim. Hema min dengê te sah kiribû. Ya were li Adiyaman bibe milletvekilî adayî. Kîjan partiyê te be ferq nake. Soz em ê te bikine milletvekilî Adiyaman. Li ser wî we qirar da hûn bibin berbijêr. Wallah hêviya min got ku Adiyamanî vê dixwazin em here şomaza memleketê xwe Batmanê. Batman rêjeya nifûsê genç li asta Tirkî û Bakur Batman di rêza heftemîn de yanî ji 20% zêdetirî 20 nifûsê Batmanê genç in. Batman piştî salên nodî ew tevliheviyên siyasî ji gunda koçberiyekî gelek zêde çêbû. Rêjeya bêkariyê li vira gelekî zêde yanî ciwanên vir bêîş in. Vî jî hûn dizanin Batman bajarê petrolê ye, petrolekî kalîte jî li der tê. Lê pirsgirêkek wiha heye, pir zor e bajarekî wek Batmanê yê ku ewqas zengîniyê wî hene, gêncê wî bibin xwedîkar, keçê wî bibin xwedîkar. Ji bo ê van ewha weke spesîfîk çi plan û projeyê we hene ku hûn bên bijartin biçin parlamentoyê hûn ê cîbicî bikin? Tabî vêga em sanayîcî ne. Belkî nêzîkî 12 hezar însan li ba me dişixulin. Ya ewilî 40 hezar însan min soz daye 40 hezar însan ez ê ji wan re di Batmanê de îş vekim, ciyê îşê ji wan re îş vekim. Organize 40 hezar însan ev genç. Heyala min î mezin vêga min ew kê milî merkeziyeke çê dikin. Ev vakfa me dîsa îmkaniyê xwe milî merkeziyeke çê dike teknolojî. Ew ga min î mezin teknolojiye. Do eçûme qahwekê internet kafe. Zarok genç menç tev oyuna dilîst. Min ji wan re got ya hûn çi dikin? Got ola em tên rojê 3 saet 4 saet em va oyuna dilîzin. Ya em got binê erê hûn oyuna dilîzin. Fakat gereke hûn yê ku va oyuna programê va oyuna çê dikin. Gereke hûn bibin ew. Em dirbêk bilîm merkeziyê. Ez ê ji ew ga hoca bînim. Em ê va hînî aplikasyona bikin. Em ê va hînî va programê oyna bikin. Em ê va hînî programê bilgisayarê bikin. Yani yê ku pêl tûja dikin ne ew, gerek yê ku va programa çêkin. Gencê me ez dixwazim bin ew. Ez ê ji wan re şîrketa vekim, ê bibine sazkar. Ez ê ji wan re şîrketa bîn me ba, em ê sermaya wa bidine wa, ew ê ji xwe re bişixulin. Ew ê bibine xwe yê îşê xwe, ew ê bibine xwe yê karê xwe. Ez çi dixwazim? Ez müteşebis. Yani yê ku karibe ser piyê xwe bimîne û mücadele bike, genç da ew ka min î mezin ew e. We çima biryar da hûn di nav AK Partiyê de bikevin siyasetê? Daxwaz rasterast ji we hat yan jî ji AK Partiyê Serokkomar Recep Tayyip Erdogan daxwaz hat ji bo ku hûn bibin? Wallah ez benî ku meriv îtîbarlî be di piyasê de însan di heqê meriv de baş mijûl bibin. Herkes dixwaze ew însan bin hevalê wî. Yani her dönemê jî ji me re teklîf dihatin. Fakat ev dönem dönemeke zaf krîtîk bû. Ji bo Tirkiye, ji bo Batmanê, ji bo her ewkî ya wextê ku qaskênê jî bas kir, wextê ku îhtiyac hebe, wextê ku îhtiyac hebe meriv ji ewkê bireve çê nabe. Di ehlaqê me de ev tune. Gereke meriv destê xwe têxe min kevir wextê ku îhtiyac hebe. Em jî vî memleketê xwe zaf hîs dikin. Ya vê ewkê de îhtiyac hebû. Ê teklîfek jî hat me got ser çava re. Em xwe nadin alî. Temaşevanên hêja hilbijartinên 24 Hezîrana 2018 da li Batmanê xwe pênc parlamenterî Batmanê hene. Çar jê yê HDP bûn, niha bûye YSP, yek jî yê AK Partiyê bû. Peki vê dönemê yê çawa ber hilbijartinê 13 Gulanê da we tu hedefeke heye? Vallahi roja ku ez hatime Batmanê bi otobos ez ketime nava Batmanê te dît millet tê pêşiya meriv. Belê. Am eynî ajvirê me dest pê kir ser vê cadê em hatin. Ji min re gotin min re pêşiya otobosê gereke tu destê xwe ji millet re bihejînî. Ez hatim em pênc adayî bûn. Vallahi min yê sîya navê wî Murat e, Murat Güneş de girt. Destê wî min girt got Murat were pêş. Got abê ez ê çima werim gereke til pêş bî min got na. Hedefa me tî. Gereke em te jî bikine parlament. Yani inşallah em ê sê heba derxin ji Batmanê. Peki çima xelkê Batmanê rayê xwe bidin Ferhat Nasiroğlu? Yek. Ya em ji vî welatî derketine. Em di nava vî li vir em çêbûne û meseleke me ku em bên hikayeke me heye. Yani başarı hikayesiyeke me heye. Yani em ji Batmanê derketine em dünyayê de bûne marqe. Xelkê virî eva yek. Yani herkes kare bêje ya ev camêr Kurdin vî welatî çêbûne û demekî ku meriv bijoxle meriv tê seviyekî. Du ez benî. Ya dua di Batmanê de çiqa xêr û ew çêbûne muhaqqaq em di nava wî îşî de bûne. Camî bûne, mekteb mesela belkî nêzêkî 10 15 heb mektebê orta û lîse û filan me çê kiriye û teslîmî de ew kê kiriye. Me gotiye bira zarokê me tê de bixwînin. Üniversite dîsa wisa. Yani em xêrxwazin, me xêr û hesenate zaf kiriye. Sê. Yê sêya di. Di dawa xwe de em samîmî ne. Ferhat Nasiroğlu yê ji bo mesela Kurd, mesela ziman, mesela çareseriya pirsa Kurd yê çi bike? Ez Kurd rahmiyetê babê min dayma digo ya digo ev gencê me ya bi samîmiyet her tişt bi samîmiyet e. Meriv ku ne piştî fiila de ew ka de ku meriv bi xirabî here tişta ku meriv samîmî be Rebbil Alemîn jî bikerî meriv tê Rebbil Alemîn jî îşê meriv hal dike. Di mesela Kurd de jî binê reîsî cumhurê me got ev şerbeta qizilciq be zehîr be jê zê vexwe. Mesela Serok Berzanî dawet kir, Şivan Perwer dawet kir. Fakat hene oyun di nava vî îşî de çêbûn çekî bela bû. Ez bi wê bawer im em çend heb parlamenterê Kurd ez jî ez ê bikime derd ji xwe re. Bi samîmiyetê, bi delalî gerek em em ji hev re guhê me bi hev re gerek em ji hev hez bikin. Yanî ji bo ku çizum sürecekî nû dest pê bike heke ku tu werî hilbijartin AK Partî jî bi ser keve Recep Tayyip Erdogan serokomar carek din bibe serokomar ji bo çözüm sürecekî din kar û xebatê wê hebin hûn ê dest. Înşallah ez ê wê bikime hedefa xwe ez ê înşallah bi vê samîmiyetê bi vê ewkê ez ê dest bavîjime vê meselê û ev mesele ji me teva re derdekî mezin e, birîneke mezin e. Ji vê coğrafyê re tevî, Kurdistanê tevî ev meseleke kûr ew gereke bi samîmiyetê em vê meselê hel bikin. Ez bi xwe bawer im, ez dibêm ji vî welatî re em ê xizmeteke zehf bikin. Çiqa dengê xwe zêde bidine me, çiqa îtibara xwe bi me zêde be di nava parlamento de em ê hewqas xizmetê bînin, em ê hewqas bi destê însanê xwe bigirin. Ne tenê Batman, li her derê. Mala we ava hûn bûn mêvanê min. Bernama we gelek qelebalix bû we dema xwe ji min re veqetand. Zor spas. Zor spas dikim ji te re jî û ji temaşevene we re jî zaf silav û silav û hurmetê xwe temaşevanê. Ez benî li Batmanê bûm îro hêdî hêdî carna çirkê barana biharê di ser me de dihatin salekî gelekî xweş e çend sal bûn hişkesalî hebû lê îsal maşellah baranê wisa lê kir kanî derbûn Erd û esman bû av. Ev bû cihê kêfxweşî. Îro jî mêvanê min yê bernameya ber bi jêr Ferhat Nasiroğlu ku karsazekî naskirî yê Batmanê ye. Hevek behsa xwe, hevek jî behsa plan û projeyê xwe û xema xwe ya ji bo Batmaniyan kir. Heta bernameyekî dinê hûn her çi dixwazin bi dilê we be, bi xatirê we bimînin di xêr û xweşiyê de.